Êrîşeke li ser tevaya gelê Kurd têye meşandin ku tasfiya gelê Kurd bibe. Bi taybet Lozan bi dawî dibe û xewnên van dagirkeran em dizanin çi ye. Şehîd rêberê me Şehîdan. Mijûl bikin û dijminê me tim û daîm êrîşa têne ser me ji bo xaka me û erda me ji me bistîne. Adil war jî raya giştî ya cîhanê jî dixapîne ku hinek propaganda li ser Lozanê çêdikin. Di rewşê wilo de baweriya min de divê em li xwe bi xwedî derkevin, em ji dijminê xwe sûdê bigirin, em ji dijminê xwe pêde bikin. Em çima nikarîbin bi hev re em jî bibin yek di vê meselê de? Em bibin yê xwedî yek xîtabên siyasî beramberî êrîşên tên kirin û em heme bawer bin rastî Kurd êdî hêza wan yekîtiya wan ye. Em ji bo sînorê xwe wekî weke dibêjê dîayetê wê ya dido ji bo ew kesê penaberê Sûrî wana lê cîbicî bike. Ew ket ew daxwaziya wê bi ser neket. Lê piştî teyara Rûsî bi ser Sûrî ket bi destê Tirke û rêkeftinê çêbûn di navbera Erdogan û Putin de û mesarê Astana dest pê kir ku werde mesarê Cinêv bizîvirin. Hûn dizanin, em tev jî ke vê dizanin ku miletê Kurd miletekî gelekî mexdûr, bindest û di bin pençê çar dewletên dagirker de dijî. Ji bilî.